Kêmbûna kareba giştî û berzbûna bihayê sotemeniyan û bi taybet gaz û xaz bûye sedema wê çendê xelk penayê bene tenîrên dara. Çêkerên tenîran li Mosilê nûke berdewam kar dikin. Her çende karekê bi zehmet e û çendîn qonaxa da diborîtin. Lê wek ew dibêjin niha daxwaziyeka êkcar zor li ser tenîrên dara heye. Ji ber têkçûna barê aborî yê xelkî û kêmbûna kareba giştî. Daxwazî gelek li ser heye. Ji ber qutkirina karebê, lewma xelk vegeriya tenûra dara. Her wisa demê xaz dihête qutkirin, dîsa daxwazî gelek li ser tenûra heye û demê şer hebît wekû şerê DAIŞ, wî demî daxwazî gelek li ser hebû û berovajî eger rewşa darayê baş bît, daxwazî li ser tenûra nabît. Dîsa noke xelk ji derdorên bajêrê û ji bakurê Iraqê qesta me dikin ji bo tenûra. Tenûra dara pêk tê ji teqnê û kayê û xwê. Yekem car em baş hevîr dikeyn û têkçêlîn çendîn cara û em ewî hevîrî roja duyê bi kar tînîn û dest bi dirustkirina tenûrê dikeyn. Noke gelek daxwazî li ser heye. Ji ber qutkirina karebê her wesa demê xaz qut dibît dîsan daxwazî gelek li ser tenûra heye. Taybet li derdorên bajarê Mosilê her devereka to qest keyê li demê spêdê tenîrên wan dixweşkirîne û wê nanê xwe dipêjin. Ew ji ber du egeran kar li ser tenîrên dara diken, ji nebûna sotemeniyan û kêmbûna kareba giştî, her wesa tama nanê tenîrên dara gelek xweştir e ji tenîrên karebê û xazê. Wek ku hîn dizanin, eva tenîre karê baw û bapîrên me ye. Bi hevan tenîran nan dirust kir. Gelek baştir e ji nanê bi xazê dirust dikin. Hindek cara xaz nîne, kareb nîne, em evê tenîrê bi kar diînîn. Nanê wê gelekî bi tam e û nanekî paqij e. Li dawiya çerxê borî zorbey jinên Iraqî tenîrên dara bi kar tînan. Lê piştî sala 2003 de û Iraq hatiye azadkirin, hêdî hêdî ev diyarde berew kêmbûnê diçû. Belê digel serhildana vayrosê koronayê ji bihara par sal û heta nûke careka dî xelk yê vedigerine tenîrên dara. Kawa Umer Dengê Emrîka, Mosil.